Gava çavên te dibînim, gel te jînê dibînim. Gava tu dikenî, şêt û mest û ez dînim. Gel te jiyan çend xweş e, gel te rûyê min geş e, min e derd û ne êş e. Gel te dilê min xweş e, gel te jiyan çend xweş e, gel te rûyê min geş e, min e derd û ne êş e. Gel te dilê min xweş e. Dipeyve ser lêvan min agire çi kovan ne çi kuçk û ne çi xwanan gel te xweş e axuyan. Gel te jiyan çend xweş e gel te rûyê min geş e min e derd û ne êş e. Gel te dilê min xweş e, gel te jiyan çend xweş e, gel te rûyê min geş e, min e derd û ne êş e, gel te dilê min xweş e. Deng û dilê te sax be, tu her hebi. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja, em bi bernameya Avazên Veşartî em îro li Vanê ne, mêvanê bernama me Selcan Şen. Merheba heva Selcan, tu bi xêr hatî, tu çawa yî, tu baş î, tu rehet î? Erê wala gelek spas, baş im, hûn çawa in, baş in înşallah. Em jî baş in, gelek spas dikim. Tu çixwas ciwan î, tu çixwas delal î, bi rastî jî dengekî te yî Pir xweş heye, dengekî te yî pir delal heye. Em gelek kêfxweş bûn bi nasîbûna te û guhdarkirina dengê te. Heval Selcan, ev stran ya kê ye tu dixwînî? Ev stran peyv û avaz ya Aras Ardalan e. Muzîk jî ya Aras Ardalan e. Belê, ez wî nas dikim. Hevalekî pir delal e bi rastî jî. Ya Aras Ardalan e. Em jî klîp çêkirin. Wisa. We kengî klîba xwe çêkir? Ev e heyvek berî. Belê. Heval ez wî nas dikim, stranek xwe jî da min got bixwîne. Min jî xwend, bi rastî jî piştevaniyê dide hevalê jin. Hevalekî gelekî delal e, em silavê xwe jî li wî dikin bi rastî jî. Va çend sal e tu nava karê çand û hunerê de ye, te ev hêza ji kê girt? Ev e salek ye. Dayika te ji te re piştevaniyê dike gelo ji bo ku tu bistirê? Erê gelek. Babê min jî dayika min jî pişta min dane. Belê her bijî. Ji ber wiya ku baweriyek bi te re heye. Lema min pirsî. Ev tiştekî pir xweş e. Dayika merî pişta merî bî, malbata merî jî ji merî re alîkar bi. Rêka merî ji xwe tê vekirin. Ji xwe dengê te jî xweş e. Gelek spas. Îca tu li ku derê distirê heval? Tu diçe ku derê? Em biçin diçin daweta wekî di bername ji te re tên yanî tu diçî konsera van dide ku derê mesela? Çime Kurdistanê. Belê. Vanê hema wisa. Malbata te wekî di mamê te nava civakê wan de ku gava tu distirên kêfa wan tê bi te re yanî? E e gelek. Yê kesekî em bêjin tepkî didin heye gelo? Ne yanî tepkî Nîne. Nîne, belê. Ji ber ku malbat jî piştevaniyê didite lema ew nakin. Ber dayika min, ber babê min yani tiştek nabêjin. Belê, belê. Îcar wekî te jî jin li vê dera hene ê distirên hene. Daveta van. Ew jî jiyana wan çawa ye? Gelo ew jî astengiyê dikişînin ku seba ku bistirên? Zehmetiyê divînin yanî seba ku were ser dikê? Yanî nike pişta min de day babê min heye. Bes hevalêt min heye vene jî deng bêjin bes dayka van pişta wê nîne, babê wê pişta wê nîne. Ber wê çendê piçek zehmet e bo wan. Ez hez kem yanî day babê vê jî û mamê van pişta van bit. Bes hemî şibê me nîne. Rast e, gava ku civak bielime, civak jî bi rastî jî ji jinê re ku astengiyê dernexe, pêşiya jinê ji xwe vekirî ye. Heva Secan, tu gava diçe şahiya, em bêjin diçe govenda, bi rastî jî çandeke pir pîroz e. Çandeke dê û bava ye, kal û pîra ye. Li herema we li vira ûn gava diçe daweta ûn ev cil û bergana xwe dike yan yê nava malê? Dikare hinekî behs bike. Yanî hosa. Dahveden cilkêt Kurdî berken yanî cilkêt ji bê hin çawa bêjim batî ya niza çi? Erê botî ya. A botî ya. Na berken yanî cilkêt hosa Kurdî. Cilkê te jî pir xweş e vê naverê de pir ji te hatî. Gelek. Xubanê tu pir delal e her bijî. Yanî vê dera daweta jî ev çanda hîna ew nebûye wenda nebûye ne wisa hemî cil û bergê xwe tê govendê dirin ew re jin. E e, cilkê tu hosa berkene, hemî ya hosa ye. Îcar ez dixwazim wisa tu ji me re stranek di wa xweş bibêjî, ji axaftinê pir re dixwazim em dengê te bibîzin. Bila. Eh, kerem ke. Xwezgînî tiyara min ewro ke hatin. Hatin. Ewro ke hatin. Keçê bêje ez biçûkim babo şînakim Valla şînakim Nehêle bizivrînim van xwezgîniyan Van xwezgîniyan Bêje babo ez biçûkim nakim çişiyan Nakim çişiyan Nehêle bizivrîne wan xwezgîniyan Wan xwezgîniyan Bêje babo ez biçûkim nakim çişiyan Nakim çişiyan Xwezî jîna min û te jêk çû danê ba Her dem gelek ba Heta mina min û te yarê gelek ba Dostê gelek ba Xwezgîniyê tiyara min ewro ke hatin Ewro ke hatin Keçê bêje ez biçûkim babo şinakim Wallah şinakim Wallah şinakim. Wey deng û dilê te wavazê te li her dinê bi. Heval Sercan maşallah tu çixwas zîrek i, tu çixwas ciwan i, tu çixwas delal i, tu çixwas bedew i her hev i bi rastî jî te pir xweş xwend ev stran ya te ye. Ev stran nivîskar, peyv û avaz û yanî stran jî muzîk yanî ya nivîskar Velîd Giravî mamê me ye û Kurdistanê ye. Ev jî stran da min got tu bêje. Spas ji bo Stran ya zalimê ye bes hez kir ez bêjim min jî got bila ez her dibêjim stranê. Ya Velîd Giravî. Belê, destê wî sax be, saeta wî xweş be ku ku ev stran diyarî te kirî. Bi rastî jî te jî xweş şîrove kir, te xweş anî ziman, her sax be. Tu wekî di helbestê ku te çêkirine hene an jî em bêjin berhemê te hene yan jî klîbê te, album tiştek heye heta nika? Di li ban klîba min heye, ev stran gel te min a gotî, gel te. Ev e jî xwezgînîtiyara min. Eke jî Kurdistanê Malta Restaurant min bername çêkir. Ev jî xalxaloka çem ma min a gotî, ev heye, sê lib hene. Û stran xwedê ev ez ya nî me yanî min stran nêçêkiriye bes du klîba min jî heye yanî dê derkevit sekinandiye nûke çoye Almanya deng çoye Almanya em hêviya stranê ye yanî dengê ye du klîp hene em eve di jî çêken û eke nivîskar Edip Çelkî dê stran strana xwe dide min ez eve jî dê çêkem. Di vê riyê de Ya herî piştevaniyê didite di nava malbatê de kî ye? Du li hene. Eke dayika min Şikran, eke jî babê min Kerem. Ez gelek spas dikem bo van. Her yanî pişta min de. Ez çi bikem, tiştê xelatî çêkem, tiştê dirist çêkem her pişta min de ne. Ez gelek spas destê van maçî kem. Yanî ev hêza û ev baweriya bi te ku temenê wê mirov fehm dike ku dayikek li pişta te ye, jinek li pişta te ye. Yanî bi rastî jî di vê derê de tiştekî pir cuda derketiye ortê. San jin jinê re dibe piştevan û dixwaze jin jiyaneke azad û jin jiyaneke xwe bi destê xwe ava bike, di wê jiyanê de bi ser keve. Bi rastî jî em jî dayika te ji dil û can. Wê pîroz dikin, wê silav dikin ku qîzek wisa aniye dinyayê çi xweş bi me naskirin de û aliyê hunerê de piştevaniyê didê yê. Yanê bi rastî jî her bijî ji hevala Şükran re. Ez bawer im di nava karê partiyê de jî cî digire dayika te. Jinek kedek wê bi sala heye. Siheta wê xweş be bi rastî jî her bijî gava ku dayikê me wisa bi rêxistin bi ne wisa wisa kedê wan hebe bi rastî jî zarê xwe jî wisa fêr dikin bi zimanê xwe bi çanda xwe yanî jineke ku ez bêjim bi mînak mere kare bibêje jineke yanî ji civakê re mînakek pir mezin e bi rastî jî hevala Şükran dilê wê sax be piştgiriya wê re jî em spasî dikin ku Hevalek me wisa Delal Ciwan fêr dike ji bo jiyanê û ji bo çanda û hunera kurdî. Em spasiyê xwe jî li wê dikin. Heval Sevcan, tu dixwazî ji me re hinekî behsa xwe bike. Heval Sevcan, hêvî û armancê te çi ye ji bo pêşerojê ku ji bo ciwanên kurd a, ji bo jinan ne wisa? Gava ku tu hunerê dike, tu kêfxweş dibe, nabe tu kar ji me re hinekî behsa bike. Ez gele şansî me. Dayika min babê min pişta min dane û ez çi bikem yanî min a gotî diris xirab heme her yanî pişta min dane. Bes ez hez kem yanî şibêt min stranbêj dengbêj kiçikin yanî genc yanî day bavê wan pişta we dan bid yanî Bila rêz bo wan biket. Belê. Û ezmanê me kurdî ez hez kem gele balav bit. Stranê tu kurdî gele belav bi. Belê. Kurdî ezman gelek balav bit. Pêşkeve erê. Ez hez kem hosa. Ez zî taze nû me. Ez hez kem ez gelek klîban, stranan ez balav bim yanî helq dengê min bila gulê bit. Ez hez kem. Yanî her mina stran got hemî jî kurdî ye. Yanî ez hez kem her û kurdî jî bêjim. Yanî her ezmanan ez bêjim. Bes kurdî dil e. Kurdî rastiya me ye, kurdî dîroka me ye bi rastî jî. Ji xwe bi sala ye gelê kurd ji vî alî de gelek zehmetî kişandiye. Gelek. Ji bo çanda xwe, zimanê xwe pêş xîne, gelek astengî diye, gelek berdêl dane, ne wisa? Dirust. Seba ku îro em derkevin, em bistirên, gelek hevalê jin ku stranbêj, bi rastî jî Eyşe Şane bêjin, Meryem Xan, Fatma Îsa û her wekî di jinan ji me re pêşengtî kirine, ê ku li qada derve, ê ku di nava gel de, ne wisa? Ku ji canê xwe bûne, ji bo stranekê bêje bi sala ye zîndan raketiye, qedexe xwariye. Yanî em serê her tiştî em wan ji bîra neke, em keda wan ji bîra neke, em ji ku hatiye em wê bîra bîra neke. Bîra me ya çand û hunerê, bîra me ya dîroka kurda bîreke pir dewlemend û zengîn e. Em ji wê derê hatine em wira ji bîra neke. Ne wisa? Ji ber ku her tişt li ser koka xwe hişin tê. Îro em rabin bêjin mixabin yanî mînak didim ku tu bi nav dibû hunermendek navdar û tu giha astekî herî bilind tu ji çanda xwe û zimanê xwe tu dûr bikevî ez wek jineke ez ê pir pê xemgîn bim. Ji ber ku malbata te ji derek pir pîroz e, dayika te û bavê te ku piştevanî dayî te, kedek dayî te û tu ji vê kahniya çanda hunera kurda te Tu xwe hîn dike û tu rabe pêşerojê ku xwe ji vê çandê dûr xîne, tu ser vê çandê em bêjin stranê şaş bistirê ku vî dengê xweş yanî ew xiyaneta herî mezin e. Yanî weke rexneyekê jî em dixwazin eyn bikin ku mesela diçin daveta strana xera dikin ne wisa. Stranên berê hîn xweş bûn mesela gelek heval wisa va gazincana dikin dibêjin ku dawet êdî ne weke davetê berê ne. Ê bapîrê me wan digotin, dayikê me digotin ew îja nuka stranê batî xistiye. Em bêjin yê herema Anqerê, Qonyayê vesaîrê Tirkî ê reqesê cuda tu zanî. Yanî vana çanda me xera dikin. Ê ku va tiştana dike bi rastî jî dişminê vê çanda ye. Dixwaze vê çandê biqedîne. Nuke ez çome dahvetê. Belê. Strana Belkî te jî dî bi te bi xwe. Em her roj strana kurdî yanî bêjin. Bes dahvet yanî çend daqa deh daqa mit dahvetê xilas bit. Bes strana tirkî veken. Mane te got Ankara, Konya wisa. Strana tirkî veke. Berî wisa nebû. Her roj yanî xir kurdî bû. Mirov wisa çêket yanî. Mirov ezmanê xwe û kurdîtiya xwe bîr ket. Yanî em xwazin yanî ezman bila bîr nebit yanî çawa bêjime te? Her tim bê jiyan kirin. Her rû yanî yanî devê zalaman davê jinka bit yanî her rû milet axivit kurdî û kurdî stranan wisa. Belê. Bes mirov nahêlit. Yanî ezmanê xwe bîr ket. Em xwazin bila ezman bîr nebit. Belê. Îja heva Sevcan heger ku tu pêşarojê bibe hunermendeke delal wisa wer astek baş ji bo çand û hunera kurdî pêşniyarê te çi ye, tu dixwaze tu çi biki, tu yê ji jinê ku dengê wan xweş re tê bibe pêşeng gelo tu yê ji wan re alîkarî bikin? Erê, yanî ez hez kem nûke ez ya nû me, ez yanî çend sal dî Çit ez piçek mezin bim yanî dengê min balav bit yanî hunermendek mezin bim. Belê. Şibêt mene tu nuke dev min î. Belê. Ez jî hez kem şibêt min ez mezin bim ez jî harîkarî êkê bikim. Erê yek bi yekê yek bi yekê wisa em hevdê hîn mezin bikin belê. Yanî ez hez kem dil yanî. Pir baş e. Ji xwe mirov gerek tenê xwe nefikire. Mirov pêwîst e gava ku hat astekê û bi hezara însana jî li dû xwe bikişîne vê astê. Ne wisa? Yanî tenê ne mirov xwe bifikirin. Jiyana tenê ez, bira tu kesek dengê wan ser min ra nibi yan jî bê min bira dengê kesî nexweş û na, bira her kes bisirê, bira her kes yanî ji karê xwe da bira bira baş û bira hîn ser min ra bi, ne wisa? Em em were em ê daha hîn mezin bibin, em ê hîn daha bi qîmettir bibin. Ema ew çanda ku ez ezî, ez tenê ku çawa bêjim bira her tişt dora min re bizivirim û ez medya gil ser min be tiştê wisa şaş in. Yanî em dibînin civakê de şukur me hevalê xwe nê nêzî xwe de me nedîne ema civakê de em dibînin hinekî popîler dibin mehela jê hatiye bîra dikin. Hevalê ku pê re nan xwariye bîra bîra dike. Yanî bi rastî jî mirov çi dibe sebira bi gerek xwe bîra neke. Yanî ji xwe dûr nekeve. Yanî her tişt ne mirov wisa populîst bibe her bi asteke ew û xwe ji xwe bîr bikin na yanî. Yani dibe ku mirov pir alî aborî da jî qezenç bike her tişt ne ew. Îş merî ji vî gelê re weke eyneyekê ne wisa. Eynikekê mere tiştê xweş bide wan. Û merî xwe ser wan re negire bi rastî jî. Em girêdayî gel in. Em wek stranbêj hunermend em eynika vî gelî ne. Îro em tiştê baş bikin hemû malbatê bêje îşte Sevcan wisa karekî xweş kiriye. Hevalê diye karekî xweş kirî bira keçikê me jî bisirên. Bira riya wan jî ve bira şanoger bi bira nivîskar bin bira em bêjin Navê çî di aliyê çapermeniyê de bira ku dixwaze bira bikin yani bira riya wan ve bi tu zani. Em hevdu bîr nekin yani em ji destê hevdu bigirin em gel hevdu alîkar bin em nebin mirovên bencî tenê xwe bifikiri tu zani. Ev tiştê mirova dike mirov ev e. Ji me kurda re jî yekîtî lazim e. Em jin taybetî gerek hevdu biparêzê. Tu jî di qada xwe de hevalê ku jin distirên xwe biparêzin bi her avê xwe biparêzin. Fikra xwe biparêzin, zimanê xwe biparêzin, pêşeroja xwe biparêzin, çanda xwe biparêzin. Vana pir tiştê qedîm e. Ji ber vê yekê heta tu karibi weke xwişkekî te ez dibêjim taybetî zimanê xwe û çanda xwe dûr nekeve. Dibêje te biçe felega, bira dengê te zêr be, gava ku te xwe û çanda xwe xwe jê dûr xist te xwe bîr kir, tu wê çaxê tu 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 ji xwe dûr dikevî yanî. Tu dibi tiştekî cuda. Yanî yanî ez Yanî ez viya wisa weke rêhevalekê, weke xwişkekê, weke dayikekê dixwazim te re peyv ji ber ku dilê te pir xweş e, dengê te jî xweş e û riya te vekirî ye û tu ji malbatek gelek delal û qedîm î. Riya te jî vekirî be bi rastî. Ji ber wê yekê min xwest ez vana bi te re jî parve bikim. Eh, dirust e. Te rastî got yanî mirovek kî ve hat bîr neket yanî ev bo vê baştir e. Belê. Yanî ez nuke yanî hosa erdekê hatim yanî popîler bim dengbêjeh mezin bim ez kî ve hatim bîr kem ev yanî helk tê bêjit ev ve kî ve hat bîr ket hosa xwe mezin ket. Belê. Ni ne dirist e. Ne dirist e. Axiftineke hosa ne dirist e. Belê rast. Ni mirovek kî ve hat bîr neket bo vê her baştir e. Belê, tê her mezin bibe wisa. Eh, ez hez kem te got yanî ez hez kem jinek destê jinekê bigirit yanî rê yanî çi. Belê, Eh, dirist e yanî. Îcar ez dixwazim wisa tu stranek dîş me re bibêjî. Te got min herî dawî stranek. li Kurdistanê xwendibûn wisa? Xal xalo keçe Erê. min. Ka dixwaze biya ji me re bêj. Ew xweş e ew stran. Narînê hey narê hey narê hey narê narînê hey narê delalê delalê narînê hey narê hey narê hey narê narînê hey narê delalê delalê Ez û tu hevalên henarê heynarê Ez û tu hevalên delalê heynarê Narîno çiyayê heynarê heynarê Narîna çiyayê delalê hevalê. Her bijî deng û dilê te sax be tu her hebi. Ev stran jî ya herêma virayê nosa? Taybetî hûn viya li ku derê dibêjin? Ser bûka dibêjin yan? Û daveta yanî wisa bêjim yanî strana hem yanî. Hem govenda dibêjin hem jî ser bûkê dibêjin ne wisa gava bûk. Her du jî bûkê jî silov jî pop jî ya davetan jî ya bûkan jî her du hem hemê hemî tiştan jî bêjin. Belê bi rastî jî pir xweş bû deng û dilê te sax be. Heval Sevcan em gelek sipasiyê xwe li te dikin ji ber ku îro tu bû mêvanê bernama me, bernama me gelek bi reng û bi coş. Min nedî çawa em gihaştin paşiya bernameyê bi rastî. Ez hêvîdar im em ê pêşerojê car di wer ba hevdemê tev wisa bernameyek di xweş çêkin. Em vê gavê spasiyê xwe li te dikin. Tu her hebe, deng û dilê te dinê be, awazê te înşallah her hebe. Em gelek spas dikin ji bo. Hin jê xêr hatin vêrî mala me. Gelek spas. Mala we jî ava spas dikim canim. Ser çavan. Belê temaşevanên hêja em vê gavê hatin dawiya bernama xwe, em ê bernama xwe bi dengê hevala Sevcan bi dawî bikin. Heta bernameyekî dê bimînin xweşiyê de. Xal xalo ka çema şemam û kalema Xal xalo ka çema şemam û kalema Te hoji xurema ji ber gul û xema Te hoji xurema ji ber gul û xema Ez keçika kurd im rêya gel naverdim Ez keçika kurd im rêya gel naverdim Xwînê didim merdim diger reqs û sema Rêya gel naberdim diger reqs û sema. Her bijî.